Parastina welat mijara naveroka banga hilbijartinên perleman û serokatiya Tirkiye ye. Serokkomarê Tirkiye û AKP rewşa Kurdan li Sûriye bi gef li ser ewlehiya Tirkiye dibînin û wekû alavek û mijareka giring bo berjewendiya xwe li banga hilbijartinên 24 î vê mehê bikar tînin. Wêneyê leşkerê Tirkiye li nizîkî Minbicê belav kirîn, Erdogan bi serkeftina siyasî ya xwe û ya partiya xwe dibîne. Şu anda Münbiç'te. Me çi got, rêxistinên terorîst wê ji Minbicê derkevin. Hêzên me dest bi kar kirin. Ev e encama karê durist ê wan kesa ye, ew ên dizanin çawa kar bikin. Ev hilbijartine giringtirîn yek in her ji sala 2000 ê. Serokkomarê Tirkiye bi awayekê hewl didit 51 sedê ji dengan bo misogerkirina postê serokatiye û piraniya perlemanî bi dest bîne. Lê opozisyona Tirkiye dîtineka cuda ji ya Erdoganî heye. Ew dixwazin sîstemê birêvebirina welatî perlemanî bit û giringiyê didine pirsên demokrasiyê û mafên mirova û aştiya navxweyî. Berbijarê hevpeymaniya birêberiyatiya CHP bo serokatiya Tirkiye û hevrikê here bihêz yê Erdoganî dibêjit bo dema 16 salan Erdoganî tengeje peyda kiriye. Tirkiye pêdivî bi aştiyê heye. Türkiye nefes almak istiyor. Tirkiye dixwaze bêhna xwe veke, aştî divê, ewlehî divê. Xelkê Tirkiye dixwazin diravê wan qayîm be, da baweriya wan vegere. Bê hebûna kesekî her hewar hewarê dike ev çê nabe. Partiya Alîgira Kurdan HDP bingehekî here giring di van hilbijartinan de heye. Ew hewl didit bendava 10 sedê derbas bikit û bi vê çendê rêgiriyê li AKP bikit piraniya perlemanê bi dest bînet. Ku ev e di qazanca hevpeymaniya birêberiyatiya CHP jî daye. Di gotareka berbijarê HDP bo serokatiya Tirkiye ji girtîxanê de Selahaddîn Demirtaş rejim bi sitemkar nav kir. Rêberê Kurd yê 45 salî ku di nav alîgirên wî û medya navneteweyî de bi Obamayê Kurdan dête navkirin got ev rewşa em tê de derbas dibîn qonaxeke ji sîstemê desthilata yekkesiye û wêraniya mezin wê li dîv re bêt. Alîgirên HDP bi hêviya azadiya Demirtaş û serkeftinê ne. Pê kêfxweş bûm bi şeqekî va, şeqî va pê üzülmüş bûm. Feqetî meriv yani ez çi bêjim di zindana da yani yekî zindana da be bi wî şeklê heqê wî li nava xelkê xwe bûna ew jî. Ew jî vê seçimê vê ewkê da nav xelkê xwe da bû. Hevjîna Demirtaş dibêjit zîndanîkirina Selahaddînî bi merema dûrxistina wî ye ji gelê wî lê encam va jî vê çendê ne. Evet bir cumhurbaşkanı adayı olarak şu anda cezaevinde. Ew wekû berbijarekî serokkomariyê di zîndanê de ye. Ew jî nîşana giranbûna kêşeyên me ne û nebûna demokrasiyê wekhevî. Wan dixwast Selahaddîn Demirtaş bixine zîndanê û ji dilê xelkê dûr bixin. Lê gelê me pitir ew hembêz dikin. Eger AKP û Erdogan dibêjin ew dixwazin sîstemekî serokatiye bihêz li Tirkiye peyda bikin lê şarezayên warê siyasetê bawer dikin ev e wê li ser lawazîkirina sîstemê demokrasiya welat bit. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.